Grupên çekdariyên ser bi Tirkiye dîmenek li bendava tişrînê belav kiriye. Di wê dîmenê de êrişeke xwe ji bo ser sivîlên ku çûbûn bendava tişrînê nîşan didin. Ev dîmen bi dronê hatine kişandin ku du guleyên hawunan pêvene hatine girêdan. Ew drone diçine da vî bendava tişrînê di demekî de ku sivîlan ji bo rawestandina êrişan çûbûn wê bendavê û govend girêda bûn. Wana her du guleyên hawunan bi ser wan de berdan û ev dîmen ji alî grupên çekdarî ve li ser malperê nêzîkê xwe belav kirine. Vîdyo jî hatiye nivîsandin balafira bombebarkirî pîrozbahiyê li şahiyên Hesedê dike. Yekser wan guleyan dawîje nîva xelkê sivîl de li meydana ku wana govend dikirin. Bi vî awayî xelkê sivîl bûye qurbanî wê êrişa grupên çekdarî.